Rûken Jiyana. Navê min ya malê de Sena Selim Mayûf e. Di sala 2016 wisa dawiyê 2016 wisa naskirina min ji rêxistinê re çêbû. Ema wisa naskirinekî mirov bibêje berferah ew tam naskirinekî wisa cidî çêbûye ne wisa bû. Ema çawa naskirinekî wisa tenê min zanîbû ku heval heye şer heye. Li gorî wê esasî ku tevlibûnekê bidime çêkirin. Ema piştî ku tevlibûnekî wisa min da çêkirin Wir rêxistin di şervanî de dema min dît min wir rêxistin hinekî wisa naskirinekî min da çêkirin ser wê asasî ku hîn bêhtir wisa bi tevlîbûnekî wisa xurt bidime çêkirin. Dema wisa tevlî nav rêxistinê bûme wisa tiştê ku min ser herî zêde min ser min bandor kiriye yek ew bû. Felsefê serokatî pir ser min bandor kiriye. Li ser wê esasî ku çiqasî ku wê felsefê serokatî nas bikim ku xwe de wisa hîn zêde xwe kûr bikim ku hîn zêde wisa wekî bijin çandê Rojhilata Navîn bi giştî naskirinekî bidime çêkin ji bo bikaribim hîn bêtir tiştê ku serokatî ji me dixwaze hîn bêtir wisa xurtkirinekî bidime çêkirin. Bi taybet wekî niha wisa çûne xebatên şaho wisa cih digirim di alanê şaho de ji bo min herî cihekî heyecan û kêfxweşbûnekî ji bo min e. Bi ku xeyalekî min bû dema min cih nav xebatê Rojhilat min cih girt ew xeyala min bû ku ez rojekî di alanê şaho de cih bigirim. Herî dawî ji wê xeyala min jî pêk hat. Ew bo min herî heyecanekî û moralekî herî mezin e. Ji bo ne dixwazim ku dema tam bigihîjim wir, hîn bêhtir hedef û armancê xwe, hîn bêhtir tiştê ku serokatî dixwazî ji wê gelê Rojhilat pêkanî ji bo min herî tiştekî bi nirx e û hedefekî herî mezin e. Navê min Rûken Şen e. Di vê projeyê ku em tê de derbas bûne niha alana şev em cih digirin. Erk û berpirsyartî ku dikeve ser milê me de vê pêk bînin ji bo hevala serkeftin dixwazim. سالم معيوف وتكون الشهيدة تكون اختي سناء. بتذكر كانت هون منيحة معنا تعاملها كويس يعني معنا منيحة هيك تحب الدراسة كانت تحب الدراسة كانت تداوم كانت تروح على المدرسة هي كانت تدرسني هي اللي كانت تهتم فيني لأني أصغر وحدة كانت تحبني أكتر وحدة يعني هي كل شي كانت معي مثل أمي. هي مرأة كويس تحارب وتقاتل بالسلاح تحارب الإرهاب وتحمي وطنها وأهلها. Xêrhatina we dikim. Ez navê min Heyat Silêman e. Ez diya Şehîd Nûbar û Şehîd Lewend im. Dê Roken gelkî feqîrî bû yanî me bawer nedikir ku vî barî hilênê. Ji malê dernediket. Henûn bû, feqîr bû, birayê wehîd bû. Miqîm birakê wê li milê wê bû, birayê wê destê wê de bû. Nedihişt ku birayê derkevê digot heka hadîsin pêr çêbin, seyaran lêxin. Gelekî keçike feqîrî bû, henûn bû yanî me bawer nedikir ku vî barî hilênê. Lê hema nizanim du car sê cara heval wilo ew dîtin û rastî kete nav hevala de erê bi eslê xwe ereb û niha hinek hevalê me hene diya kurmanc in bavê ya ereb in bavê ya ereb in diya kurmanc in ê vê ev tev de ereb bûn û gelekî jê hatî bû û gelekî wesfê didan. Yanî me ew bawerî jê nedikir û gelekî hevala digot digot ilûmê dihatin ji hevala re digot gelekî şerekî berdewam dike em berê bidine ku dê nabêna got Ev ebeden na li cem nebû. Ku me gotiba çi wilo bû. Û gelkî jê hatî bû di şerê xwe de û bi rastî em kawnê ereb e lê bes me ev behwerî jê nedidît. Me ev behwerî tê re nedît ku ha vî vî şerê ha bikê. Xwedê digo digo ti kesî lingê xwe li ê wê nedida. Go xtê digo va DAIŞ in go wê hicûmî DAIŞ dikir. Go neditirsiha çavê nedişkiha. Erê wallah. Feqîr bûn wallah gelkî henûn bû û ev barhilanî nizanim gelkî gelkî welatparêz bû. Ez dibêjime te em nizanim heme dija sê cara heval dîtin hewlo di şerê silav li hev dû dikirin digota hevala derbas ne cem me û fikra hevala kete serê de. Gelekî gelekî bi hevala ve hate girêdan. Du carka qey sê carka heval çûn derbasî mala wa bûn û tevlû hevala bû. Ya jinê rêberiya Serok Apo, fikra Serok Apo jin pêş ket. Kitêb malûm e ku nexwendibana pêş nediket. Kitêbê Serok Apo xwendin û dît ku Serok Apo jinê re dikê. Di axlebe jinê re dikê. Dibê ku jin azad nebê Kurdistan çênabê. Wê jî xwendin kir, xwendevan bû bi rastî sefê heşta niha bû û kitêbê Serok xwendin û behweriyayê fikra Serok Apo hat û ev rê ji xwe re berdewam kir û heta ku şehîd ket. Gelkî gelkî wela malbat serê wa pê bilind e û gelkî diyayê xwe hê û kêfa wa tên. Ala dil'un ala dil'una û mewkîb şehda ma bigî min hona. Ala dil'un ala dil'una û mewkîb şehda ma bigî min hona. قصيتك يما لما تشوفيني بساحة تابوت وبيدك ضميني ما اريدك تبكي لما تشوفيني اريد الزغلوطة تبكي عيونة على دلعون على دلعونة وموكب الشهداء ما بق من هنا على دلعون على دلعونة وموكب الشهداء ما بق من هنا يوبا تقرا اخر كلماتي وصيتك امي واخر اخواتي واتمنى يوبا ترجع.